Merhaba guhdarên Podcasta Azadiya Welat, em vê hefteyê ji mijar û naverokeke cuda li pêşberî we ne. Tê zanîn ku Platforma Yekîtiya Jinên Kurd çend roj berê li ber deriyê sînor li Wanê li hemberî êrîşên ku Îranê li ser Başûr kiribûn û çend pêşmerge jiyana xwe ji dest dabûn, li hemberî vê yekî daxuyaniyek dan û banga yekîtiyê kirin. Em ê bi mêvana xwe re îro balê bikişînin ser vê mijarê. Mêvana min ê îro jî yek ji Sekreterya Însiyatîfa Yekîtiya Demokratîk hevala me Dîba Keskîn e. Hevala Dîba dibêjim tu bi xêr hatî ser sera ser çavan hatî. Xêr dan wê, spas dikim mala te ava. Hevala Dîba wisa destpêkê de jî me hewl da wisa hinekî behsa meselê bikin. Çend roj berê li vê derê daxuyaniyek di çarçoveya em bêjin êrişê ku li ser Başûrê li ser Pêşmerge hatibûn û çend pêşmerge jiyana xwe ji dest dabûn. Di vê çerçoveyê de jî we li ber deriyê sînor li Wanê we daxuyaniyek da. Ji bo destpêkê dikarî hinekî behsa vê naveroka wê navkê bikê ji me re? Belê, spas dikim mala te awa ji bo ku tu vê derfetê didî min. A rastî li wira ber derê sînor ber derê sînor we çend heval dîtin. Lê belê helbet em temsîlî hatibûn. Hevalên me yê jin ji Amedê, ji Mêrdînê, ji Batmanê, ji Bilîsê, ji Wanê, derdorê Sêrtê hevalê jin hatibûn. Wek we jî hêca got ji nav Yekîtiya Demokratîkê hatibûn, Platforma Jinên Kurd hatibûn. Belkî ev daxuyanî dereng jî ma. A rastî ji ber ku hûn jî dizanin hîngiya ku Îran û Îsraîl û Amerîka şer dane, Îran hema hê firsendekî bibîne dizvire ser Kurda êriş li ser Kurda dike. Bi salan e wisa ne, ne tenê wisa. Taybetî Belê belê taybetî ku ji raperînê Jîna Mehsa Emînê di wê demê de heta niha bi hezara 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 gencê Kurd Keç û xort hatine girtin. Bi sedan gencê Kurd, keç û xort dîsa hatin ber sêdarê, hatin darvekirin. Mixabin di dewleta Îranê dayaliyê Kurda de a rastî diyaliyê hemî muxalefeta navxweyî de xedar e, lê belê dema mijar bû Kurd ew xedariya wî dibe em çi bijin hê sor e, hê giran e. Vê demê de lê binihêrin hinge ku li Amerîka û Îsraîl li Îranê dixin. Serî de Îsraîl bû êdî hema bêje niha êdî hemî ew giraniya Îsraîl jî kete ser Amerîkayê. Dema ew Amerîka li êrişê Îranê dike, Îran jî dizvire li nava çavê Kurda dixe. Li başûr bi ev herûne dirûne çi ye dişîne ser komeleyê Kurda, dişîne ser navendê Kurda, dişîne bajarê Kurda û heman demê de keç û xortê Kurda yê girtîgehê de ku bi bahane û bi bafika ku we casûsiya ajaniya elkê kiriye, Îsraîlê kiriye dar vedike. Eva jî eva jî rastî. Ji bo gelê Kurd xeteriyekî pir mezin e. Çawa? Ê em sînorê hev in. Ha Başûr, ha Tirkiye, ha Îran. Di heman demê de Kurdistan e. Perçê perçê Kurdan e. Ê dema li alîkî de pismamê te, exrabayê te, mervê te hatin kuştin, herhalde tu virasta kêfxweşî, dilxweşî rûnanê. Dawiya dawî vana hemî eynî milet. Demê de hatine parçekirin lê belê eqrebatiya wan xilas nebûye. Hîç eqreba jî nebin eynî milet e, eynî ziman e, eynî zar û ziman e, eynî hest e û li her yalî jî di bin zulmê de ye. Ê dema kuştin li ser însanê ku bê sûc û bê guneh hate kirin zeftir zor e. Dema ku destê yekî de çek hebe, hêza dewletê hebe, destê alîkî de jî Xêncî mafdariya wî, heqiya wî tu tişte tune be. Zulm li ser wî hate kirin, kîjan milet dibe bira bibe. Însan ji ber hestê xwe yê mirovayî, wijdanî, exlaqî ber xwe nade. Bertekekî nîşan dide. Lê dema helbet eynî netew be, eynî milet be zehftir mirova dêşîne. Êşa gelê Kurd, êşa dayika jî ji ber ku êrişa Îranê li ser Pêşmergeyê alê Başûr kir û nehebê wan şehîd xist. Êdî ew rabû asta herî bilind û nav xwe de nîqaş xwe kirin gotin hewce ye em dengê xwe hemî dinya û te helbet Îranê bidin hesandin ku. Ku ji kirinê wan em ne razî ne, em qebûl nakin, nayê qebûlkirin. Em dengê xwe bidin bihîstin. Bi vê armancê di sînorê Wanê navçe Seravê ew daxuyanî hate dayîn. Niha di çerçoveya ew kê de jî dema mirov meyze dike te got di destpêkê de jî te got em belkî di vir de hinek derengiyek jî heye, ev aliyê wê jî heye, belkî mirov hê zêdetir ser vê derê jî bisekinê. Hem wekî Însiyatîfa Yekîtiya Demokratîk hem jî wekî Platforma Yekîtiya Jinên Kurd ji gelek aliyan em bêjin gelek sazî hatin ba hevdû lê pêşengtiya vê tiştê em bêjin jin dikin, jinan kir. Gelo hê zêdetir ev alî berfirehtir bibe? Niha helbet dayîk li hal başûr be, ha bakur be, rojhilat be, rojava be Li kîjan parçeyê Kurdistanê be helbet dayîk zehftir di vê êşê de ew ê êşê rihê xwe de dihesin û yê jî gelê Kurd gihîştiye tama yekîtiyê. Ku de gihîşt? Çend meh berê dema li Rojava DAIŞ ya HTŞ ya lanet ku Şêx Mexsûd Eşrefiye û Rojava êriş kir. Bi yekîtî û tifaqa gelê Kurd ew êriş hatin sekinandin. Heyna belkî îro di Rojava em çi bêjin tiştî gelek zehf giran bihata jiyan kirin. Lê belê ku hemî Kurd rabûne ser piya bertek nîşan dan bi yekîtî bi tifaq bûne yek li metropolê Ewropa em bêjin diasporayê Amerîkayê Kanadayê û her wiha Bakur her wiha Başûr her wiha Rohilat. Gelek şehîdê Başûr bi xwe çêbûn. Belê dema Kurda hemî bûn yek ew kuştin na ku ser Kurda dihate li Rojava dihate ferzkirin ew kuştin sekinî di wir de gelê Kurd rastî jî yeke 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 gelê Kurd yeke bi wê şiyarê Kîjan parçe dibe bira ve an jî kîjan erdnîgariya cîhanê dibe bira ve gihîşte tema tem û tifaqa yekîtiyê ku ew yekîtî bû hêz pêşiya kuştinê ser wî gelê wî hate bû bertek sedem wî jî a rastî hewceye niha ew yekîtî ew tifaq ji bo rohilatê were kir. Xwezî îro li Ewropayê, li Amerîkayê Kurdê wan dera bibûne yek, di kolana de bimeşiyana Îranê re bigotana em vê kuştina vê zulma ku tu ser gela û taybetî ser Kurda ferz dikî em viya qebûl nakin, em bi tu avayî viya razî nînin dengê xwe derxistana. Wê zehftir 100% bawer dikin wê kuştin hindiktir biya an jî wê dewleta Îranê zehftir bi baldarî tevbigeriya belkî ev kuştin çênebû. Xort keç û xortên me yenî 20 salî 23 salî wek ferîşteha xweşik in delal in û sêdarê Îranê de nehatan dervekirin. Hewceyê ez bawer im demê roj de wê zehftir qada Em çi bêjin diasporaya Ewropayê jî Amerîkayê jî bi ya de baldarî tev bigere dijî van kuştina mirina zulma dengê xwe derxe lewra xweyê Kurda dewlet nînin. Xweyê Kurda Kurd bi xwe ne û milet bi xwe ye gel bi xwe ne. Em nabêjin filan gel bêvan gel gel gelê dinyayê gelê ku pêşiya zulmê xwedî sekinin. Mînak dema li İsrail li Gazeyê xist dîsa gelê dinyayê rabûne ser piya. Dewlet ra nebûne ser piya. Heta gelê nava İsrailê yê mirov hez yê mirovahî hez rabûne ser piya ji dewleta xwe re gotin tu zulmê dikî em daxilê vê zulmê nînin. Ez bawer im hewceyî heya me di yalê rohilat de dîsa yekîtî û tifaqekî ya ser mirovahiyê ji dijî zulma Îranê pêşiya Kurda were kirin heye. Niha bi rastî jî di aliyekî de di aliyê ku em bêjin di mesela rojhilat de kêmasiyeke qelsiyekî yekîtiyê derkeve holê hinenekî di nava xeftinê de ev sernav derkeve holê. Çima di vî aliyekê de tenê ji bo rojhilat jî na bi giştî ye mesela te niha behsek kir te got êdî Kurda tama yekîtiyê jî dît di vî alî de bi rastî jî ku di çend mehan de ew êşê ku Kurda kişandi ku di çar aliya diasporayê her cî ku çawa her kesî dengê xwe bilind kir di wir de ew ew kavê derkete ew xalayê derkete holê lê îro di berdewama wê de em lê meyze dikin yani ev bûyerê bi vî awayî diqewimin. Pirsa ew kê tên xwe li mejiyê mirov dipêçê. Çima yekîtî ava nabe wê demê? Em bêjin îro li Bakur a niha pêvajoyek jî heye, pêvajoya aştiyê jî berdewam dike. Li Rojava hin gelek aliyê piştî pêvajoya çile li wê derê niha tevlîhevî jî hene. Hin tişt hin pergal hatibe ew kirin jî di çerçoveya em bêjin entegrasyonê de hin tişt hebin jî niha gengaşiyê jî ke tevlîheviyek heye gelek hê ti tişt nerûniştiye. Di vir de jî meseleyeke ku derkeve li Başûr bi heman awayî Îran dilê bixwaze êrişî wê derê dike. Dema mirova teva tênê ber hevdu pêdiviya yekbûyînê derkeve. Çima ev ava nabe yani? Ya tişta anha derdê me em bêjin zikê me dêşîne, em bibêjin pişta me dêşîne, em bêjin wijdana me birîn dike heta xwîna wî dirije. Ew tifaq û yekîtiya nav xelqê de çêbû mixabin nav siyaseta me de çênabe. Nav pêşengê pêşengiya hemî siyasetê gelê Kurd çênabe. Em bêjin hinek ji ber derfet û berjewendiyê eşîra xwe, hinek ji ber malbatê xwe, hinek ji ber falan tiştê mirov gelek tişta dikare bêje. Ama dawiya dawiyê ev tifaq çênebû. Lê binêre Başûr hê meclîsa xwe çênekirine, hikûmeta xwe çênekirine. Eva belkî demdirêj ji bo kesê wira berpirsiyar belkî ji wan re nexem e. Dikevin nav berjewendiyê demê kin demdirêjî lê nanhêrin. Lê mixabin tu pergal, tu hêz jî viya aha qebûl nake. Wê yan çêkin, wê yan xirab in. Hecer mirov lê dinihêre gelo viya fêm nakin mesela ez tu em vira dûrî va lê dinihêrin viya fêm dikin tu derkevî kolanê wanê xelqê bipirsî deh kesî bipirsî sê kesî çar kesî pir rehet derheqê vana de ji te re daxuyaniya veke dahurandina bêje şirova bike gelo ew fêm nakin belê fêm dikin çawa fêm nekin lê belê herhalde siyaseta navnetewî Cînarê wan, cînarê dewletê, cînarê wan jî sewga ew li hev neyên xebatê xwe dikin. Çiqas xelqê Kurdê me yê di rêzê de di her parçê Kurda de hez dikin yekîtiya wan çêbe, dewletê cînarê wan jî hez nakin tifaqa wan çêbe, ew jî ser wî dixebitin. Teqez wisa Lê belê dawiya dawiyê bi Xwedê ev yekîtî tifaq çênebe, ew jî zirarê de ne, em jî zirarê de ne. Yani gelê Kurd çar parçe jî hemî dinya de jî zirarê de ye. Mixabin, mixabin rojên borî nîşaneya rojê pêşîn e. Heger negihîje vê tifaqê wê dîsa pare pare be, wê dîsa binê lingê hine hêza de were herçiqand. Ev jî mixabiniya wan e. Em ber dawiyê ve tên, ez dixwazim hinekî di aliyekê de jî Yanî ji bo yekîtiyek were avakirin hem wekî înîsiyatîfê jî wekî sekreteriya înîsiyatîfê jî hem jî wekî platforma yekîtiya jinên Kurd jî yanî pêşniyar wê çi bin, hewceyê çi bê kirin wisa bi çend gotina te dikarê li ser vê jî wekî wekî pêşniyar. Yanî tişta ku eşkere ye hewce nîne mirov ser eqwa bifikire jî. Mesela zikê însana pirçî be xarin jê re lazim e. Însan tî be av jê re lazim e. Bi xwedê yekîtî û tifaqa Kurda re Ana ji bo Kurda wek av û vexwarinê xwarinê elzem e. Sedem wî jî ew xwe pir şirovê pir kûr hewce nîne. Sade ye. Sade zelal. Bira û destê hev bigirin, milê hev bigirin, pişta hev bişidînin, ji hev re bibin pişt. Hûn ji hev re nebin pişt, xelqê ku we ji xwe re têxe tiştiyanê. Yanî rêya vî tune. Ha tu ji ber eşîra xwe, ji ber malbata xwe, ji ber hêzê xwe, ji ber qoltix û erebeyê xwe yê Mercedês û BMW, ji ber şexsê xwe îro ha dikî, Xwedê sibê nebiyê te, zarokê te wê lanetê li te bîne. Wê bibêjin bav û bapîrê me tiştekî qenc bikirina em nedibûn tişt, bin pêyê filan filan miletê de nedihatin herçiqandin. Eva jî ez ew jî zanim, ne ku nizanim. Lê belê kifşe hê ew vîna xwe ne nedîtine ku ji xwe re yekîtiya ava nekine. Ez wisa bawer dikim. Hevalê te bi em dibêjin gelek spas Malî Ava ji bo ku tu îro bûyî mêvana me, mêvana podcasta me û gelek spas. Spas dikim mala te ava, te jî ev derfet da min, me nêrînê xwe bi xelkê xwe re parve kir, bimîne xweşî de. Gelek spas Ava te. Belê guhdarên Podcasta Azadiya Welat me vê heftiyê jî berê xwe da daxuyaniya Platforma Yekîtiya Jinên Kurd û her wiha Însiyatîfa Yekîtiya Demokratîk ku li ber ku li ber deriyê sînor yê Wanê hatibû kirin. Me li ser daxuyaniyê yek ji Sekreterya Însiyatîfa Yekîtiya Demokratîk bi hevala xwe Dîba Keskîn re mijar nirxand. Em bêjin heta podcasteke din bimênin di xweşiyê de dem baş.